Go pekrewan rêberê me be, go pekrewanî çeka me be, wê serfirazî para me be, wê azadî taca şoreşa me be. Wesîqa şehadetê jî wiha ye, Jiyana azad berhema vîna şehîdan e. Navê tevgerî Mezlûm, nav û paşnav Ehmed Osman, navê dayikê Cîhan, navê bav Selaheddîn, cih û dîroka ji dayikbûnê sala 1996an Dirbêsiyê, dîroka tevlêbûnê sala 2013an, cih û dîroka şehadetê 22 dê meha nihan 2004an. Ji bo ku bêtir li ser jiyana şehîd Mezlûm nas bikin, grûpa Dirbêsiyê FM serdana malbata wî kir. Ez Cîhan im, ji bajarê Dirbêsiyê ji ya Şehîd Mezlûm im. Şehîd Mezlûm ji biçûkaniya xwe de hîn biçûk bû û wî pir ji xwendinê hez dikir û ji derdorê jî hez dikir, ji her kesî hez dikir. Yanî hezkirina wî ji her kesî re hebû. Ji biçûkaniya xwe heya mezin bû, ji hevalê xwe, ji dostê xwe, ji merivê xwe. Yanî pir girêdayî bavê xwe bû, kalkê xwe bû. Yanî ew pir girêdayî wan bû ha. Yanî wek dayik ez dayikayî bûm jî rast e bes pir girêdayî bavê xwe bû û bavê bavê xwe. Pir ji wan hez dikir, ji biçûkanî de yanî dixwest ew herin ku wî jî bi xwe re bibin. Carekê wî bi xwe re birin gundekî anîn şewitî ji wê çaxê bavî goznema wî bi xwe re dibin. Zaten du meha li erdê ma dest û nigî wî giş şewitî ket nav agir de ku ew e diznema wî bi xwe re dibim dera. Yanî pir girêdayî wan bû, pir ji wan hez dikir û ji hevalê xwe jî hez dikir û ji birê xwe jî hez dikir. Yanî ji her kesî hez dikir. Bes a wî herî muhim li cem wî xwendin bû. Pir ji xwendinê hez dikir. Diçû cem xelkê wed'ê me taban bû, diçû cem hinek va yekî muhamî hebû, diçû cem wî digot xalo ji bo Xwedê tê ca min bêje bera min têx medresê. Yanî wî jî zanî îmkanî tune me mecbûrî wî ji medresê derxist me wî kir şixul de. Yanî îmkaniyê me tune bû bavê wan destî werê seqet bûbû îmkaniyê me tune bû keçikê jî dev ji me berra da çû çiya yanî îmkaniyê wî tune bû. Şoreşê dest pê kir tewla şoreşê bû. Tevli şoreşê bû sê sal ez bêm qeydi nav dima 2014 de şehîd ket. Yanî girêdanayî pir bi hevalî re hebû, di malê de hereketî wî hebûn. Yanî pir hezkirina wî ji hevala re hebû û ji malbata jî re hebû. Yanî pir girêdayî me bû. Yanî em ê ji şixul hez dikir. Diçû ku heya ana ew li ku şixulî ewan kesêk li cem wan şixulî min naştexirin. Dibe yanî heyfa wî. Min got ji bo şoreşekê, ji bo welatekî, ji bo heqwasa însanê çûyî şehîd ketî. Ma ne ji bo cax û bavê xwe tenê şehîd ketî. Şoreşeke ji vê şoreşê hez kir û tevê şoreşê bû. Ji bo mirovahiyê tevê şoreşê bû, ji bo heqwasa însan tevê şoreşê bû. Wele yanî hezkirina wî pir hebû. Yanî mihebeta wî pir hebû. Yanî kê ew didît pir jê hez dikir. Hezkirina wî pir hebû. Ji zimanê xwe pir hez dikir. Dema ke ew şoreşê dest pê kir ew tevlê bûye. Zimanê kurdî hîn tîpê kurdî neh dest pê kirin. Wextê tev li rêxistinê neba belkî bi kurdî xwendibaya. Tev li hîn 14 sal bû emrê wî tev rêxistinê bû. Bi bandora wî bi serokatî bû, pirtûkê serokatî pir dixwendin. Pir şi'ra hez dikir, hinek kitêbî ana hene şi'r nivîsandine. Dema gil hemla bû tişnî wî hene dor deh kitêbê biçûk hene tije kirine ev pirtûk nivîsandine wî jî şi'r danîne. Bi serokatî bandor bû, bi şehîda bandor bû û xwa wî jî tevlê bûye. Pê bandor bû gelek. Xwayî mezin Gulbahar tevlê bûye, ji bo wê jî pir bandor bû, tevlê bûye. Pir xeyirî, demal malê jî bû uslûbî xweş bû û tev rêxistinê bû jî uslûbî xweş bû. Bes ew pir bi hevalê Şehîd Med ve hatibû girêdan, dema gi heval şehîd ket pir pê bandor bû. Yanî pir girêdayî wî hevalî bû. Dema gi şehîd ket Nema dihat malê got zema tê malê. Caran digot Mezlûm îcaza te yî çima te nayê? Digot na piştî hevalê me ez nayêm malê. Ji bo me me barast ji bo em şehîd nekevin wî xwe da pêşî xwe şehîd xist. Em ê rahijin çeka wî wek wî heyfa me nedişt em şehîd bikevin em ê jî heyfa wî rakin. Yanî nedihat malê, îcazê xwe jî nedihat malê, du meh sê meha nedihat malê. Yanî pir hatibû girêdan bi rêxistinê ve. Digot heqwa şehîd hene, sûretekî wî mezin kiribû, dorayî giş kiribû pilwaz anîbû malê yanî pir pê bandor bûbû. Yanî bi hevalê xwe, bi komîtanê xwe pir pê bandor bûbû û ji bo vî hawî nehat malê ille şehîd ket. Yanî me ew nedît. Nedihat malê. Ji perwerdeyê derket jî nehat malê. Ji perwerdeyê derket tev çalakiya bû, tev şer bû. Di perwerdeyê de bû. Her kesî di perwerdeyê dor 30-40 însanî bû. Wî tenê destê xwe bilind kiribû gotibû êm zê ji perwerdeyê derkevim. Hevala kiribû nekiribû gotibû na ez ê ji perwerdeyê derkevim ez ê herim orta Cezîrê û Kobanê mê vekim. Û heval nîkeçika me jî hebûn li Kobanê şehîd ket. Yanî ji bo heval şehîd Sîpan bû, Qomîtana Gulbuhar bû, yanî ew jî xwedê dema şehîd ket bi wan jî bandor bû. Yanî digot çawa ev hevalê jin heyfa wan ji bo me xwe şehîd dixin ji bo orta Cizîrê û Kobanê vekin. Di Kobanê di şehîd ketine, çawa em hevalê xort in, em li vê derê em dibêjin em ê xwe paş di bidin, em nakevin çalakiya de. Digot got naa. Ji perwerdê ew hevalî hatin vê derê got ji perwerdê derket got me kir nekir, got ji perwerdê derket û çû. Dema dest pê dikin teqînî çêdibe. Hinek hevalê wan birîndar dibin ana va yê ê talikê wan jî hebûn, eva şehîda ê hevalê egîd wan bûn. Got em birîndar bûn. Got me got Mezlûm tu jî birîndar bûyî ka em paş jî bizîvirin. Gotî nas paş nazîvirim. Got kirin nekirin gotî ez paş nazîvirim. Got kefiya xwe serê xwe kir qetan got ligê xwe girê da. Gotî ji bo na vê perça gel min ketiyê ez ê paş jî bizîvirim. Û dijminekî hovane bi ser me de êrîş kirî ji her hêlê de ez nazîvirim. Got kir nekir gotî ez nazîvirim. Û got çû got piştî wê bi du saeta şehîd ket. Dema şehîd ket zaten bavî wî li nuqta xwe bû lê îyan bûbû. Hevala wek îro li mal bû çû hevala ew zîvirand. Hat malê wê şevê gişî raneket wek bav yanî me zanîbû tiştek hey me nizanîbû çi ye. Ez jî di mala jin de bûm. Me yê kulîçe ji hevala re çêkira bişanda cebhê. Ez çûm jî hevala gotibû ka yadê bera yadê îro neyê. Wan zanîbû sê roja me şehîd ketibû ilmê me tê tune bû. Bes çi ehsasiyê me ji me digot yanî me digot tiştek heye. Me zanîbû tişt heye bes me nizanîbû. Şa hinek mêvanê me hatin, me got qey ji bo Gulbihar te dî ew ji keça me birîndar bû. Mêvanê me yê gunda gişa hatin bihîstibûn, giş hatin. Me digot qey ji bo keçika me yê birîndar hatine. Wilo ehsasî hebû tişt heye me nizanîbû yanî tey telefon jî tune bûn em ê mê biştexilin ka wek anka her tişt heyî derfet yanî tu karî heya ku biştexili. Wê çaxê derfetê telefona jî werê tune bûn. Bi me ştexilî heval hatin ez hatim malê a mala jin telefon da min got çima tu nayê alî me kulîça? Min got wele nizanim min derê me tije mêvan e nikar werim îro. Ê got temam li malê bi. Saet dor 11 bû heval hat îlan kirin. Dema hatin îlan kirin Xemgîn jî pê re bû. Me got ka kîja ji wan e? Em zanin Gulbuhar birîndar e. Bes her du jî di wê cebhê de ne. Got wele mezlûm e. Ê me got mezlûm e. Em xwîna wî li tevahî malbatê şehîda û bi taybet li Serok Apo pîroz dikin û şehîd namirin. Navê min Selah Osman e, ez bavê Şehîd Mezlûm im. Bi Xwedê Şehîd Mezlûm çûkanî de ji xwendinê hez dikim. Rastî yanî ji karê civakî heval jê hez dikim. Hevalî çûkaniyan hebûn, çend heval nî hebûn. Jê hez dikirin rastî. Ji birayê xwe hez dikin. Ew gelkî çûkanî ji xwendinê hez dikin. Xwendina xwe zaten temam kir heya sefê şeşan. Ê piştiyê teyît wed'ê me madî tune bû. Bû necihê ya hefta rastî dixwest medresa xwe berdewam bike. Ê bi xwedê imkanî tune me jê digot baba bimîne ya wê fetrê piştî heft ket sefê hefta dey necih sefê hefta ji keçû mekanîk şixulî. Got baba tê sozê bid min hema imkanî çêbû ez ê sefê na hur biqedînim. Got temam em ê wek dê imkanî çêbû em ê bi tune imkaniyê kirê de bi rastî rewşa me yê madî teht sifir bû. Xwedê ew şixulî birayî biçûktir bû. Ê jê biçûktir her sê jî mekanîk şixulî. Yanî me mersere mekanîk şixulî. Hin me got sineet jî hin tey cemî jî tanî mesel cemîyê wan me heye heftakê dusud wereqe û za îla axirî. Ê bi Xwedê şixulî fetra şixulî biçûkanî xweş şixulî dor Sê sala mekanîk şixulî, sê sal bêtir şixulî û tevgera yanî hereklî bû. Yanî talîqa hez dikir, henek dikir birayê xwe. Bi taybetî gulbe gulê ame çû gelkî jê hez dikir. Zaten yê ser stûyê xwe digeran û henek dikir. Ji malê hez dikir yanî dixwest heletûr bi henekê ya carna tiştnî dikirin ez lê radû bi henekî derbas dikir. Yanî dixwest Mersele kes xwe aciz nedikir çûkanî. Ê bi xwedê heya wek dibê ev şoreş derket. Em meş tedî destpêkê şoreş çê meş bûn, muzaherat bûn. Tev meşa jî dibû. Tev meşa dibû fetira meşa jî ma tedî me jî diçû hevala tedî rejîm derxistin jî ji vê de. Ez ketim nav yexekê de. Carna bi qilêşa xwe digot baba ka ez ê qilêşa te vekim paqij kim. Baba min got tu nizanim ez silah te bi xwe rî teqiya. Got temam pey ev şu em ketin nav di quwetê me yê YPG'ê je bû YPG 2012 hîn nebû YXK'ê bû rastî. Quwet pir bû. Rokê min rûniştî got baba Çira te ez jî tev rêxistinê bim. Ev biryar a te rastî ne a min. Rastî min destpêk ber rizgariyê xwe kesî negirt. Yanî keça min mezin jî peya na kadro ye û ew jî zarok giş min ber wî negirt. Rabû ew û xemgîn tevre gomê tevrê wî di enî rokê çû. Rabû Şehîd Mezlûm Xalo Reşîd vê de Guleya cawan rawib destî girt û Şehîd Xemgîn jî lê de bû. Bir got heval got xwest tevlê bişt û hebkî bi temenê xwe biçûk emrî 16 17 sal got wî xwestiye. Rabû hevala jî qebûl kir rastî ket nav rêxistinê de. Ew Xemgîn pevr e. Birayî ne ê biçûk ê jê biçûktir yanî ê sistiya. Û Xwedê tev rêxistinê çû perwerdê, çû perwerde tevî şervana şelûpên rovegeriya. Li vê dema pey di Dirbêsiyê quwet hevala wisa şervanê nuh nedixistin nav cebha mebha nedixistin. Du destpêka 2013 de deq gelekî li xaro kir ku ez dixwazim her perwerda soqasî jî zaten bibînim. Ê bi xwedê çû wê ew perwerde yani ew partiyê rastî ew kul jî ji dilî derxist. Çû perwerda soqasî jî kir û zîvirê. Zîvirê çû ya ket cebhê de. Ket cebhê fetra texmîn şeş heft meha bêtir Tilbilal ma piştî Serêkaniyê. Li wê de şer kir. Şerê xwe berdewam kir. Rastî heya 2014 jî pey li wê çaxê min dozlema Eradê çêbû. Li mexferê min heval hatin cem min endamê min taybetî. Got tu nari malê? Got çi? Got ez ji mal hatim. Cebheyî min û heval kes mexferê neme got Xwedê tu biça tê her malê her. Yanî rastî ez ketim şikê de tişt min wê xîde malê çi got Xwedê tu biça baş bû ma vaya li vê de tu biça malê wê çayê hemla şehîd Rûbar bû texmîn dikim. Xwedê hatim malê êvar bû. Rûniştin wa ne çûn û hatin heye birayên min diherin tên wa cîran kes nabê yani mesele çi em nizanin rastî ne ez û ne dek nayê biranên min giş pê hesiyane xemgîn cebhê de pê hesiyayê Gulbihar pê hesiyayê Gulbihar jî wê çaxê birîndar bû lingê xwe de ew jî li dêrgê xestê de bû. Xwedê man saet ew şev çilo derbas bû zaten em nizanin çilo derbas bû nû derbas bû bû biro saet 10 bû cayî û demê wayî me firayîn çêkirî me şorbe çêkirî rastî min got dê hejmer dinanê qalind bîne em ê ji xwe re bi şorbe Xwedê ez jî eyn vê de ser kenebê rûniştibû min siyare Xalo hat. Vanek din hat, sê çar erebe hatin, a min got tamam. Bi Xwedê hatin wek bê rûniştin. Me û heve me heval ana ji me hatine zanim yek zaroka zaten şehîd kir. Wexta me wan şand zan ê şehadet wê şehîd bike. Ray silax û silah wê şehîd kir. Îcar di dê min cevhêre ji bir bê kî şehîd kir. Û Xwedê şehîd Mezlûm şehîd kir, tê min sersaxî ji wer, serê we sax. Yanî we ew jî wek tişkî şewqê me. Çilo ev bersiv û heval wexta rext û silah lêke ez zanim ê şehadet. Ji bo şeref û namûsê û raştî rext û silah. Ew ê şehîd bike, wê birîndar jî bike zaten. Em mersela ber beda û ber çavê xwe tariya raş bîye silahê me da ber çavê xwe. Û temam heval. Şehîd Mezlûm Mebrûka şehîd ketî û xemgîn di navê Rawiyê de ye. Got elmî hatî zaten bes em nizan ka şehîd ketî heya kîja çikê bes elmî şehadetê zaten hatî. Min Xwedê me merasîmê xwe çêkirin em hatin malê. Xwedê piştî ket nav rêxistinê de Bi rastî gelkî berê fetra wexta berî tevrêxistinê têkilî bi tensîqiyata re bi rastî me şêwan diçû em gihaştên me bindor kir rastî ya piştî ket rêxistinê û çû perwerda bi rastî gelkî partiyê vat girêda. Gelkî bi şehîda komîtanê ser wî şehîd deyan şehîd ket gelkî bindor bû. Yanî heya derecak dawî Wek heval bikin ez ê xwe heydan nasir bikim jî xwe nav çetar teqîn. Yanî gelkî partiyê û seroktiyê hat girêdan. Piştî şehîdayan teyî komîtanê serî şehîd neket. Gelkî gelkî bindorî partiyê gelkî partiyê hat girêdan. Digo partî çi biryara bide ez ê pêk bînim. Yanî çi ser min bê ez ê pêk bînim. Ez xwe biteqîn her xwe biteqîn ez ê herim. Yanî rastî Piştî şehîdeyan şeş heft meha ew şehîd ket, nedihat malê. Teyî tu îcazeyê esker hebûn î nedihat. Yanî bihata wekî îro bihata îcazayê pênc roba deh roba şevkê dima digot ez ê herim ez ê herim ciyê xwe bi Xwedê sebra min nayê. Yanî gelkî bi bi partiye hat girêdan fetra. Vê dawiyê de piştî ket nav rêxistinê û rêxistin nas kir yanî. Digot min nizanî rêxistin werê ezîm yanî bê tişkî gelkî mezin. Em digot kitêbê serokî dixwîne gelkî gelkî tiştî ji bo welatparêziyê me re her tiştê xwe bide me re ne poşman in. Yanî xweş bûbû di nav partiyê de gelkî partiyê hat girêdan. Digot bi fedakarî gelek dikir. Ew hevala Gulê Pêrew ew jî komîtana ser wî bû. Got gelkî fedakar bû. Rastî got şerê xwe qehremanek bû. Wextan ne şervar ne qehreman bû. Got gelkî gelkî got xwe da pêşiya hevalan. Got heval hûn bisek ez yani mesel operasyonê di wek diçûn keşif meşfê giş ew diçû. Petra berî eyn şeva şehîd bikeve riya şehîd bike bi şev ew çûbû heya çarê sibê keşfê. Yani nuqte ji heval re hez dike nuqteyê wan ku de ne dike çend heb in mesela çi silahê wan e û ew wê şevê ew çûbû keşfê. Ji ber hevalek hat got Şehîd Mezlûm ew wê şevê ew hevalekî kadro ew çûn keşfa dijmin kirin û me êrîş kirin. Yani gelkî ji alî partiyê vê dawiyê gelkî bindor û alî partiyê partiyê gelkî hatibû girêdan. Girêdana gelkî ji me hez dikir. Yanî gelkî hezkirina ji min re hebû, ji min gelkî hez dikir. Ji min û Gulê hez dikir, keçika biçûka keçikan. Bes gelkî min girêk. Dihat cebhê, carna dihat îcaze, dihat wê li cem li dewsa wê de rûnişt, ew qonkîskê dihat heya diket hemê ya bo me werê kirî cebhê, me çalakîk werê çêkirî û em û heval me werê kirî. Gelkî xwe hatibû min bigirê, ji çûkanî min bigirê da bi rastî. Rastî wexta fetra biçûkanî wek wî ku lawkî bû şewitî. Ketina wagir de ez wez bîra çi xwest yanî dikim ew di her du destî wî û her du lingî şewitî. Ew rastî heya na yanî gelek nexlat dikim nakim wek vê bîra min nabî. Yanî gelek wê çaxê êş pê kişand. Şehîd Mezlûm şehîdê Kurdistanê tevî û şehîd ket serê me ji ber bilind e, ji riya şeref û namûsê û bi Xwedê heya dilopa xwîna me û zarokê me bi ser xetayî ve nager rast û şehîd nabin. Şehîd giyanê geş dike, bi hêzdarî deng bilind dike, bi serbilindî xwe radike û eniya ezman maç dike.